Özkan Yaman, Doğru Haber. Piştî şehîd Salih Arûrî. Dereceyên cudayê nübûwetên hene, şehadet jî ji xeynî tesnîfên wek şehîdê hukmî, şehîdê manewî û şehîdê axretê wê de tir û zêdetir mertebeyên wê hene. Rewşa kesê şehîd bûye helbet xusûsiyetên weka kî yan jî ji terefkê ve li ku derê di kîjan rewşê de hatiye şehîd kirin, mertebeyên wan jî ji me re nîşan dide. Şehadeta mezinê şehîdan Hezretî Hemza weka hemû rêwiyên vê karwanê ku wî ji cîhê bilind û ulvî dest pê kir û heta qiyametê wê bidome û wê kêfxweş bibin. Xwedayê Teala şefaeta wan nesîbê me bike û vê lütfê bide me jî. İhyabûna şehîdan her tim me ji nû ve radike qiyamê. Wê ne û resmên şehîdan ên li ser dîwêr nîşanî kesê li kêleka wî dide û dibêje. Di nav van resm û sûretan de wê sûretê min jî hebe. Ji ber vê yekê xezîneyeke ku bi hezkirina wan kesên ku ber bi wê cîhê pîroz ve diherikin, her tim wê wek bi dengê rêberekî bangê wan dike û tu giranî cîhê evîna wan meqamê şehadetê nastîne, xezîneyek bi vê rengê tune ye. û Salih El Arûrî. Kekê Salih ne tenê ji şerîa rojava ji hemû muwahidên ku dilê wan ji bo Mescîda Aqsayê dabêje. Ebu Muhammedê mêrxasên ku çemê dinyayê nikar wan bigire. Kesên beriya wî şehîd ketine bi dereceyê bilindtir dibîne. Dibêje em perçek ji xelqê ne. Dixwazin bibe şehîdê xelqê xwe. Weka duayê tê qebûl kirin, dixwaze li ber çavan be, çawa ku goşt û hestî li hevdû pêçiya ye, dixwest di nav xelqê xwe de be. Bi tevahî axa mirî û bêbereket li şerîaya rojava hejand û rejima îşgalker û xizmetkarên wê li wir kir pelên çandiniyê, yên têkçûyî û bi erdê re pan kir. Di rûportajek xwe de ev mizgîniyê wiha dida. Ez ê jî şehîd bibim û komandar Muhammed Dayf wê biçe Qudsê. Dibe ku hin kesan digotin ew ê çawa here. Çûyîna wî weka kesên ku defter û qelema xwe rakir û avêt û wislat pêk hat. Weka bibêje ma hûn hesabê çi dikin, weka bibêje li cîhekê wisa ku mezlûm bûnin gilok û goga agir ji xeynî şehadetê bi kîjan rê hûnê biçin cennetê. Weka bibêje eger dew û dozek we hebe nefesa we wê bêgirtin biçike wê ehd û soza we bêberdan li ba dibe û ew qelbê wî yê ku disekine ji her kesî re dibe can, ji kesên ku rêya xwe winda kirine dibe pusula. Wezîrê Karê Derveyê Emerîkayê derheqê wî de xelata bi qasî 5 milyon dolar wehat kiribû. Bi rastî ev jî xelata mezin a îlahî bi me dide nîşandan. Aniha weka şehîdên ku qetil kirinin ji ber ku şehîd Arûrî jî weka hêzek mezin didîtin, ji vê suîqastê re jî wê bê gotin serkeftinek mezin. Bav û kalên van kafirên ehmaq wexta deveya Salih qetil kiribûn jî bi vî rengî kêf kiribûn. Weka qebîleyên Yehûdiyan ên ku li pirbûna şehîdên herba Uhudê mêze dikirin û kêfa xwe danîn. Wexta pêxemberên xwe qetil kirin, wan zen dikir ku ji wan xelas bûnin. Lê ji ber tu carî nikarbûn Cebraîl bikujin, her daîm pêxemberekê din derdiket hemberî wan. Wisa gotibûn, ey Muhammed, Cebraîl dijminê me ye, lewra ew melekê şer û xelayê ye, ew baranê nabarîne. Eger melekê ku ji te re wehyetîne Mikaîl bana, me yê îman bikirana. Lewra Mikaîl melekê rehmet, bereket û baranê ye. Baş e aniha wê çawa be. Ji xwe ev sê mehin gelek Salih Arûrî Xwedê dan hatin dinyê. Gelek kesan sond xwar, gelek kes bûn lîder, gelek kes bûn komandar. Ger we bizaniba kesên ku hûn dibêjin me ew kuştinin wê bibin bizr û toxim û li axên ku derdora wê hatiye binbarek kirin dawiya we bînin, wê yê dev ji kuştina wan berdin ji bo ew bijîn tiştên ku ji destê we tê wê yê hemûyan bikirana. û tiştekê din. Weka Hezretî Elî destnîşan kiriye, Xwedê ji bo İmam Mehdî gelek însan weka ewran li hevdû kom dike û Xwedê qelbê wan wê li hev bîne. Aniha hemû qelb û dilê cîhanê tên cem hevdû. Ma hûn ê kîjanê bikujin? İrlandayê, Brezîlyayê, Efrîqaya Başûr ya herî baş derkevin û biçin. Weka Xeyberê, Filistîn jî ner gor we ye.